Doktor Ebdulhekîm Beşar cîgirê Serokê Îtîlafa Niştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê ragihand, pkk bazirganiyê bi Efrînê dike. Di çarçoveya beşdariya di xelekeke taybet de li ser ekranê Ark TV Doktor Ebdulhekîm Beşar berpirsê rêxistina PDKS'ê li Herêma Kurdistanê û cîgirê Serokê Îtîlafa Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê got ku pkk bazirganiyê bi Efrînê dike. PYD, pkk bi rastî ticaretê dixwaze bi Efrînê bike pkk dixwaze ticaretê bi Efrînê bike. Ticaretê bi Efrînê bike û tiştek ji Efrînê re nikarin. Ji xeynî xelkê Efrînê dûrî helêxîne. Yanî şixulê xelkê Efrînê sed û tiştek hezar berne Heleb Şehba bi xwe berne çi. Em naxwazin bin bandora PKK'ê dikar bikin. Divê em wek ENKS'ê, wek kesê serbixwe, wek Kurdê welatparêz em ji Efrînê re çi karin bikin. Bawer ke êg bêje ez Efrînê rizgar bikim. Yani me tarîxa em lê vekir em zapê deverkê nika min tekê rizgar bikin deverkê. Nika deverkê min tekê rizgar bikin. Ji bo me yani riya tev durist ku em herin karim ji xwe rê vekin li devera ne destê me de Efrînê, Serê Kanê, Girê Spî em karin xelkê xwe bibînin, em karin ser îş û derdê xwe bisekin û çi em karin çareser bikin wê baş be.